Qamişlo kandîdê serbixwe Ezîz Omer ji stûdyoya me ya Qamişlo mîvanê min e. Kak Ezîz bi xêr hatî. Zanim te gotibû Kurdiya min ne pir baş e, erebî Kurdiya min de heye lê mişkile tune em ê ji hev baş fêm bikin. Qet xema nexwe kak Ezîz em hemû piştre fêrî Kurdî nivîsandin û xwendina Kurdî Kurdî bûn û piraniya siyasetmedarên me yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê jî Axaftinê wan de gelek gotinê erebî hene. Xema nexwe. Kek Ezîz dixwazim destpêkê bizanibim ev întîxabat, ev hilbijartin wê tesîra wê li ser rewşa Sûriyê, wed'ê Sûriyê çi be? Berî her tiştî silavê min ji her kesî êgir niha dengê me dirri wa û ez gelkî ji we me şukra we dikim bi vê muqabela ki niha ûn bi min re dikin ji bo qediya gelkî mezin li Sûriyê niha mesela întîxabatê îdara mehellî li Sûrî gişî û muhafeza Hesekê li cem me niha. Ev teb'en întîxabatê îdara mehellî û qanûna îdara mehellî wexta ki derket di eyamê Reîs Hafiz el Esed rehma Xwedê lê bi, teb'en wê çaxê raya me inu ev gavik pêşketî ye. Ji bona ki milet li muhafezata ew jî dewrikê bilîzê ji bona ewdaê va muhafezata ê îqtisadî, ê îctîmaî, ê siyasî. Lîzalîke yanî wek em dibînin ino îdara mehellî û întîxabatê îdara mehellî dikaribe ji sora wek biçûk bedêla meclîsî şe'b li muhafezata ye. Yanî 100 heb dikeve meclis muhafaza ji cemî'ê mukewînata kurmanc bin, ereb bin, misilman bin, mesîhî bin, siryan bin, ermenî giş tê de mewcûd in û ev giş teb'an wê va qedayê îctîmaî, siyasî, îqtîsadî ê muhafazeyê wê behs bikin. Û hetmen wê karibin dewrkê bilîzin ji bo pêşketina muhafazê. Kek Ezîz lê aliyên ku boykot kirine, aliyên ku muqatae kirine, ku muqatae kirine dibêjin tu îhtiyac û pêwîstî van hilbijartina tune ji ber ku berî hilbijartin bi dawî bibin netîce xuya ne. Min ez nabêjim kêmanî tune ne û ew dewrê gi çûn jî ne gi kêmanî tê tune bûn û niha jî wê kêmanî hebin le'no ev ewdaê mueqed li muhafezê ekîd ew îxtiyara lazim ino hinek wilo baş bêtir bigên vî jî gi karibin dewrkê bilîzin Gi xidmeta milet bikin ekîd wê kêmtir be wexta gi ewda tebîî bana û rast bana û wê îmkaniye bêtir heba gi xortin paqijtir, zanetir bigên vî cî gi karibin xidmeta muhafazê bêtir bikin. Ez dibînim teb'an ev wichet nezera min e belkî xelet be. Ino muqatae xelet e. Tê bîra min rokê yekî alimkî mezin got, Go yecib el-muşareke fi ekser el-niqabat wel-barlamanat rec'iyeten. Yanî wexta ev xortê me kurmanc, ehzabê kurmancî ê musteqil ewa jî xwe bireşihanda û têketana vê meclisê bera re'ya xwe bi mêranî terh bikin û karibin ê dig mewcûd bi re'ya xwe wa qani Li gor nerîna te, li gor nerîna te kek Ezîz. Li gor nerîna te Sextekarî di van hilbijartinan de tezwîr yanî wê çê nebe yanî wê saxlem be bê tezwîr ev întîxabat bi dawî werin wê netîce jî bi rastî 100% rast bin? Bi qenaeta me di va welatê ge em dibêjin mutexellif, ev buldan el alem el salis li ku bi, li ku bi, li li Sûrî bi, li xeyr Sûrî bi, li Kurdistanê bi, li kîjan welatê buldanê mutexellif ew întîxabatê dîmuqratî nezîh bi şeklî kamil. Ne mewcûd e, bera em derewa li xwe nekin. Bes em dibînin mea zalîke çêtir e gi tune bi. Muraqibîn hene kek Ezîz. Muraqibîn, muraqibîn, em bi kurmancî bi kurdî jê re dibêjin çavdêr. Muraqibîn hene li ser wan hilbijartinan. Ser sandiqan. Erê, erê, heb. Na, muraqibînê ne ji aliyê ehzaban ve, ne ji aliyê partiyan ve. Ji derve meselen, ji derveyî Sûriyê. Ji derveyî Sûriyê muraqibîn duweliyîn, çavdêrên navdewletî hene li wê derê. Li li Qamişlo li muhafaza Hesekê min nedît. Bes ehzabin musteqil hebûn, şexsiyatin musteqil hebûn, quwen wetenî hebûn, museqefin mezin hebûn, mutabeet kirin û muraqebet kirin. Yanî dikare bêje bi şeklekî am meqbûl e. Welakin ma û jî zanin û her kes zane wed'ekî ne gelkî rast li muhafaza Cezîrê heye. Bi rexm min didît gerek ev wed'e nehata wicûdê, umûra bi hîwarê bi şeklekî dîmuqratî mero hel bike, ne bi şeklekî era'ya xwe ferz bikim. Bera bên û binerin û musame bikin, çêtir e ji muqate'ê û çawa bi setheb ji 10 heba wê çêtir bin, wexta giva umûrê siyasî û iqtisadî û îctîmaî behs bikin. Baş e. Pirseke din dixwazim bikim. Meselen ev ev întîxabatê mecalisê mehellî, hilbijartinên encûmenên xwecihî. Li gor nerîna te wê rê li ber le merkeziya Sûriyê veke yanî gaveke ber bi le merkeziya Sûriyê ve? Edî em dikarin bibêjin Sûriyê ber bi le merkeziyê ve diçe? Taban ez dibî Ez karim bêjim Sûrî wexta gi întîxabat çêbibin û cemî'ê ehzaba, partiya û munezemata û şexsiyatin musteqil wetenî wexta gi musehemet kin, teb'en wê merkeziyet bidaif, wê dîmuqratiyet firetir bibe, wê xortin zanetir, çavekirîtir, bêtir bên, Gi karin musaheme bikin gi welatê me bêtir pêş bikeve. Gelekî spas kandîdê serbixwe Ezîz Omer ji stûdya me ya Qamişlo mîvanê min bûyî. Zor spas.